Êvar baş temaşevanên nêja hûn bi xêr hatin bernameya Panorama hefteya Çavpêl Medyayê. Îro dîsa em ê bi di şîrovekarê xwe bûyer û sernivîsên cîhanê yê girîng şîrove bikin, binirxînin vê heftê çi bûye li Kurdistanê û cîhanê. Şîrovekarên me vê heftê siyasetmedar û hevkarê min Birêz Qasım Ergün û Henîfî Turan in. Hûn bi xêr hatin. Gelek sağ ol, spas. Kek Qasım û kek Henîfî Turan. Henîfî Turan ji xwe hevkarê me ye. Qasım jî cîgîrê Serokê Pakê ji İstenbolê beşdar dibe û kek Henîfî tu jî ji Diyarbekir beşdar dibî. Belê. Wek min got vê heftê bi rastî berekî em dest bi mijarê xwe bikin li Diyarbekir siyaset germ bû. Hûn her du jî vê heftê li Diyarbekir bûn. Ji xwe kek Henîfî li wir e. Îro Erdogan jî hatibû. Em ê wê mijarê gaveke din şîrove bikin. Lê beriya wî heman bêjin ya muxalefeta Kurda ya partiyên siyasî hinek çalakî hebûn. Kek Henîfî dixwaziye em şite dest pê bikin, tu piçek behs bike çi çalakî hebûn, çi hebûn li Diyarbekir, hinek behsa wan Belê. Divê heftiya ku derbas bû da çalakiyê berbiçaviyek jê pakê konferansek navxweyî pêkanî bi beşdariya rêveberên navendî, nûnerên teşkîlata û nûnerên rêxistinên pakê roja pazdê û şazdê cotmeyê konferans pêk hat. Pak di hîjdê cotmeyê di 2014 da wek tê zanîn ava bû. Heta îro çend konferansê bi vî rengî ez zanim ku pêk hatibûn. Konferans bi Sirûda Netewî dest pê kir. Piştî wî Serokê Giştiyê Pakê Rêzdar Mustafa Özçelik axaftin kir û rewşa Kurdistanê û Tirkiyê û herêmê û cîhanê hanî ziman. Mijara em bêjin konferansê sê xalên girîng hebûn tê de. Yek jê nirxandina 8 salên Pakê, a di diya nirxandina siyaseta Pakê di derheq parlamento û hilbijartinan de û mijara siya jî nirxandina siyaseta Pakê ya di derheqê yekîtiya siyasî, tifaka neteweyî û peywendiyên bi hêzên Tirkiye ra wek em bêjin çepê wan û demokratê wan û lîberalê wan ra. Ji ber ku ez jî di dîwanê da min cih girtibû, min kî maf dixwest min wana qeyd dikir, ez pê zanim 115 kesî mafê axaftinê xwestin, her 115 jî axivîn. Ev bi rastî nimûneyek demokrasiya navxweyî ye. Pak di wî warî da mînakek e. Mesela demokrasiya navxweyî da Partiya Azadiya Kurdistanê a bi rastî yani. Konferansa navxweyî bi piştgiriya xwe ji boî xwepêşandanên Rojhilatê Kurdistanê û Îranê jî piştgiriya xwe nîşan da. Hevalên ku derketin peyivîn di axaftina xwe da behsa wîrê kirin û piştgiriya xwe anîn ziman. Ez viya bêjim hevalan di mijara yekem ev 8 sal nirxandina 8 salan da bi piranî ez dikarim vana bêjim pak ne li ciyê ku diviya bû lêviya. Divê ku pak xwe bigîne ciwanan, xwe bigîne jinan, di wî warî da
kemasiyên pakê hatin ziman. Di mesela tifaka yekîtiya siyasî û tifakan da jî hevalan behsa ew kê kirin, ew çar ew kê prensîbên pakê hene li ser wî away divên êko bivin yek bila bivin yek, êko nikaribin bivin yek, yanî bivin yek wexta em divên di partiyekê da bivin yek. Yanî ku bernama wan û o prensîbê wan û ku li hev bin bira bivin yek. Êko nikaribin bivin yek bira tifakan ava bikin, di tifakan da bi hev re bixeritin. Ku nikaribin wî jî bikin bira di nav diyalogê da bin. Ku nikaribin diyalog jî deynin bira dijminatiya hev nekin, bira şer nekin. Pak ji roja ewil da ev yanê wek prensîp ji xwe re qebûl kiriye. Dîsa di mesela tifaka neteweyî da bi piranî axaftivanên me hema bêje teba gotin ku hê îro ew kongra netewî û tifaka netewî dûr e hê. Yani li her perçeyê nakokî hene. Li Başûr heye, dîsa perçeyê herî baş Rojhilatê Kurdistanê ye. Ma li em bêjin Rojavayê Kurdistanê her ro heye de yan jî tev dem alîgirên enekesê digire wan davê hepsê wan zîndan dike û bi ser em bêjin biroyê wan da digirin û molotofa davêjinê û filan û bêvan. Ji ber wî vê gavê ew tifak mixabin naye ava kirin. Lê divê ku navendeke koordinasyonê bê ava kirin. Yani nikaribin tifak jî ava bikin bira bi koordîne bin. Ew ke kusa fikre kusa derket. Dîsa giringiya xebatên pak, PSK û tevgerê hanîn ziman hevala û berdewamiya wî xwestin. Di mesela ew kê da ji bo ku tifaqên perçe perçe em bêjin li Bakurê Kurdistanê em bêjin pak divê ji bo ku ez tifaqa çêkim divê yek ewilê navê Kurdistanê yani Kurdistan welatê me ye û em Kurdin. Ev bê qebûl kirin. Di do divê ku ew mesela divê Kurd ew ji bo miletê Kurd li Bakurê Kurdistanê statû qebûl bikin. Dîsa ji nirxên miletê Kurd ra û ji sembolên wan ra û ji ala wan ra divê ku hürmetê şan bidin. Xalên bi vî awayî hatin rêzkirin. Hevala bi piranî siyaseta pakê ya di derheq hilbijartinan da a heya îro pejirandin gotin dicî de bû. Ew anîn ziman ez dikarim biya bêjim di mesela parlamentoya da hevalan bi piraniya hevalan gotin erê em mücadela ji bo parlamentoyê em dervayî mücadela xwe nabînin divê ku xelkê me piştî ku diçe ser sandoqa û nizam çi dike em di wir da hebin lê belê mesele ne mesela ku parlamentoya Tirkiye ne ew parlamentoya ku dikaribe pirsa Kurd û Kurdistanê çareser bike. Li parlamentoyê nayê çareser kirin ancak awakî siyasî terefê Kurd û terefê Tirk bên ba hebû çareser bikin. Hat xeberdan dîsa. Dîsa em bêjin dewlet û PKK her du jî bang konferans bang li dewletê jî dike divê dev ji şer berdin û ew hêzên ku weşandine wan perçeyên Kurdistanê ên din wan vekşînin û şer bidin seknandin
û ji pekekê re jî divê şer bisekinînin û ji Başûrê Kurdistanê jî hêzên xwe vekişînin û hürmet ji parlamento û îradeya Miletê Kurd parlamentoya wîrê û ji hikûmeta wî rayêşan bidin. Ev jî bi awakî ew hatin ziman. Yani bana bir peşniyar bun. Peşniyarın da konferansı da hatırladım. Peşniyarın neko biryarın van peşniyara ve ji aliye meclisa partiye va bena nîqaş kirin û başa kek Kasım bepirsin wek jî girêstin pake. Kerem Kek Kasım yani van peşniyara hûn ve çi rêda berxwe hûn çawa binirxînin û bi kê re nîqaş bikin. Ji kerema xwe tu dixwazî behsa wan bikî. Baş êvar baş dibe bi xêrhatin li temaşevana jî dikim silav û rêzê xwe ji wan re dişînim. Kekanîfî gelek tişt hanî ziman ser mesela konferansa pakê ya 15-16 cotmeyê ez jî dixwazim kiçek yek di dol wan zêde bikim ku taybet ku vî 8 salê ji damezranînê heya îro hat nîqaşkirin pak ji ku derê hatiye heya kir ya ji kur sekiniye çiqa pêş ve çûye paş ve çûye wek Kekanîfî jî baz kir di nav şîroveyekî azad hemî endam û hemdî nûnerên beşdar bibûn fikrê xwe zafê wan hanî ziman tiştê ku kêm min dît Kekanîfî yek jê ev bû ku kêmayê pakê pak teoriya xwe û pratîkê xwe car car nake yani di teoriyê de bi rastî gelek tişta da pêşkêşî fikrê xwe pêşkêşî raya giştiya Bakurê Kurdistanê o tesîr Pratikê de tune. Belê lê pratikê de em bêjin ji ber hin sebeba ev hat münaqişekirin ku divan sebeba da tev ne sebeb ê dervane ya dagirkerî ya hêzêdinin kêmayî di xebatên pakê da jî heye dibê ji vêga pêva ji bo xwebgîjîne gel ji bo meselê xwe yê eborî meselê xorta û jinan jî çareser bike gelek tişt hatine axaftin ê di duwa li ser Kekanîfî dîsa hanî ziman em bêjin hilbijartin û parlamentoya Tirkiye û Kurd li ser vê jî hemen gelek beşdaran fikrê xwe hanî ziman kêm zêde sedî heştê fikrê nêzî hev bûn ser mesela tifaka ji xwe em bêjin tifakên du beşa de hat münaqişekirin yek tifakên tifak û hevkariyên navxweyî Kurdistanî yek jî tifakên hilbijartinê hatin münaqişekirin ew jî baş bû wek we pirsî car li wê derê em bêjin mail derket eğilim dibêjin mailek derket mail di konferansa da nabin biryar ew mail hatin raporkirin di meclisa pakê pêşiya me da wek biryar biryar ve meclisa partiyê bide. Berê biryar ve meclisa pakê bide. Baş. Kekanîfî ji bo Rojhilat jî çalakiyekî hebû. Tu kurtasî wextînekî de hebe tu hinek behsa wî jî bikî ji me re li Diyarbekirê. Çawa bû beşdar bûn bi çawayî hat li darxistinên kî Ewilê çend partî û grûpên siyasî û hin em bêjin ronakbîr û nivîskar û lêkolîner ên li Diyarbekir û hinek deverên din jî hatin bahev li Diyarbekir ez bi xwe jî çûm wê civînê gazê min jî kiribûn mala wan apave û ez partiyên siyasî ez dikarim navê wan jî bêjim pak bû PSK bû Haqpar bû TDK tevger bû û PDK bû û Hereketa Azadî bû û gelek însanên em bêjin serbixwe ne bi partiyekê vagirê day hatin bahev gotin deng ji Bakur hindik dertê ji bo Rojhilatê Kurdistanê divê ku deng zêde derê ji bo wî jî em dikarin çi bikin paşiyê me li wîrê di wê civînê da me biryar da ku em kampanyekî îmzaya bidin destpêkirin ne ku kampanyekî am kampanyekî ku siyasetmedar rewşenbîr nivîskar
yani hinki kesên di civakê da piçkî li pêş ew îmza bikin. Bi piranî Kurd bûn ama bêje tev Kurd bûn yek Tirkekî di nava me da bû Rêzdar İsmail Beşikçî navê wî têda ye. Li ser bangewaziya wan kesên ku hatin bahev 645 îmza hatin berevkirin. O li ciyê rojnamevanan ê Diyarbekir komela rojnamevayanan cemiyeta wan divên cemiyeta rojnamevanan li wirê li baxçê wan civînek çapemeniyê hat li darxistin ew teksta kampanyayê li wirê hat xwendin û piştî wî saetekî jî rûniştin li wirê bi rastî gelek kefa meriv dihanî cara yekem bu Hak Parti Ez ê gotinê daxuyanî temam hat dayîn bi rastî ez li vir jî li Ewropa Kurdê İranê rojhilat pir dibînim pir gazina dikin ji Kurdê Bakur. Li Diyarbekir millet çi daxife? Yani hinek li Diyarbekir dimînî yani ji bo van xwepêşendan û protestoyên li İranê bi taybetî ji bo kuştina keça Kurd jîna Emînî gel çi dike yani çi difikirin çi dibê kek mêdî bi piranî Diyarbekirî ya li televizyonê dewletê guhdarî dikin yan jî li televizyonên PKK guhdarî dikin. Televizyonên PKK ê bi ser PKK bi rastî wan mesela nabînin naxwazin bibin rojev jî li gorî siyaseta wan a ew belkî tiştek ne baş ve jî ez naxwazim vêga li virê mijar ne ew e ku em li ser wan bipeyivin û ji ber wî xelkê Diyarbekir jî bi tenê ên ku hinkî hestên wanî netewatî hinkî dijî li pêşin yani ji qewlê apojiya va ew îlkel milliyetçî ê bîna me ew wê meselê xeber didin ew jî pir neqerebalixin mixabin neqerebalixin mesele ew e belkî jî ji xebatê me bin xebatê me têr nakin lêbelê ez yani li Diyarbekir wiha girseyî protesto an jî mitîng hatî darxistin ji bo jîna Emînî yan jî ji bo protesto piştgiriya bi hev rojhilat bu di daxuyaniyên çapemeniyê tên dayîn vê neqlê hinkî qerebalix bû lê ne wisa ne yani ne bi hezara bi seda ez dikarim bêjim belkî sedkî 105 belkî duê navberê da bû îca ez dixwazim ama bi Kurtî rûdanek dinê jî ji temaşevanên hêjara bêjim ew partiyên ku ew partî û şexsiyetên ku di wî karî da hatin bahev dixwazin ku di gelek karan da yîndî bên bahev ji bo wî hin hewildan hene ez bawerim ku wê ew hewildan bigîjin qonaxekî ew pak PSK TDK tevger Hakpar û PDK ji xeynî wê PDKyê di PDKyên di jî tên yani dibin heft grup ev jî PDK çi ye navê wê Reşît Akıcı Partiya Demokratên Kurd û a Hişyar Özal ew jî tên ev yanê bi rastî ciyê kêfxweşiyê ye ez hêvî dikim ku ew xebatên wanî hevbeş di pêş da hinek rêj ji hinek tiştara veke tabî PDK ew ku jî hat PDK ku hetanî vêga vê bi HDP ra ew dikir ew çi bû navê wî min ji bîra kir vêga vê Sertaç Bucak ew jî wê têkeve nav wê xebatê hêvî dikim ku ev rêveke li pêşiya hevkariya Kurdên Kurdistanî li Bakurê Kurdistanê. Baş. Bi rastî mijarê me pirin kek kasim divî mijarê de eger tu jî bixwazî çend gotina vê jî bêje piştre em dikarin derbasî mijarê xwe din bibin. Yani ez dikarim
yani hem rexnel partiya me pakê bikim divê meselê de hem jî rexnel li hemî Bakurê Kurdistanê Kurdistaniyê Bakur يو بارزه ji ber ku bi rastî jî na bi rastî yani divê meselê de Bakurê Kurdistan sınıfê de ama ew jî tabî ji ber ku xeta Kurdistanî li Bakurê Kurdistanê gelek lewaz biye yani wextê meriv dide bîra xwe basa 20 milyon 30 milyon Kurd li Bakurê Kurdistanê têk kirin ol Tirkiye o nikarbin 1000 kesa 5000 kesa 100,000 kesa ji bo bûyerek wa bîn ba tabî ev ciyê fediye ye ji bo wî dibe ji vêga pêva xeta Kurdistanî were xurt kirin û divan meselê bûyerên her çarperçê Kurdistanê da tiştên erênî piştgirî lê were kirin divê meselê da Bakurê Kurdistanê mixabin براستی باکوور کردستان وان سالن داوی پر بدنگه د مثلا عفرین ده سری کانیه ده جیوان تشتا درکت هوله باشه ام هما درباسی مشاری خواه دن ببین کام بنرن ایرو مشاری می دن چنه ام لوان تماشه بکن پشره ام درباسی شروعه ام ببین باشه براستی مرک مگو سیاست و هفته لدیاربکر بو ایروژی سروکی کمار ترکیه رجب طیب اردوغان هاتو دیاربکری orta hafta براستی گوترین کل در حق کرداد گوترین نجات پرست در حق کردان گوتبون گله کسای شاند بو شو از بخوا نیشیا بوم ل کسی دن هبون او گوترین وی اشکره نیرین وی اشکره در حق کرداده امی آن قاب کدنی ورن سربه مجارا وان گوترین وی لبریوی از خوازم سر متینگا کویرول دیاربکر لقاده استاسیونی چکر بو و آخافتنا اردوغان من آخافتنا وی تماشاکر تلویزیونی ده مگو که اوی چه بیجه هر کس لبنده که بو براستی عذره کی بخوازه اردوغانش خواهد وکم ایناست کن تجاری عذره خواهد نخوازه چخواه شاش کرمجی لجگوتنی درکت که براستی توتشکی نو نگوت اما تشتی که لانقره لمجلسی لدر مردن دبیجه هات لور تکرار کرد مثلا حبسه ابو وک مزگینی نظام چد بیجه دوی مقاده ده او انسانی که بگیشن نظام بلکی هنک جوان مروه وان دوی حبسه ده اشکنجه دیتبن لی سانکی جبو وان مجده که مزم به دوی امی حبسه بکن جیه کلتری مرکزه کلتری و مزه یعنی ویم که مزه چیجی نزانم طبعا ایکی دوی حبسه ده نه دخوازن اف ببه مزه جیه یعنی آکو مرفجه فدی بکه جی او بکه مزه کی ورد خوازن و چی در که ولی هی نبریه لیوان پرتر بحثا او که دکن مرکزه که کلتری دکن ایجا یعنی وقتا بحث کرجی براستی نغما ملتی بو اردوغان واشیار کرد گو هنو گو از جوان بشم از افرا بکم مزه هم تشکی نابشم یعنی ملت نغما وانه یعنی نلبنده تشکی وانه مثلا کریزا اکونومیه هیا مثلا اوکی هیا گوترین کو بری چند کتیه ایجا که حنفی تخوازی دیسا اشته دست بیر بکن براستی هاوی مبیست حفتی که اون لدیار بکن اشکنجا اسمس و نظام تشتیر بساده بینن بچک بحثا وان تشتا بکه و پشتر اتمسفر چاوا بو اما پشتر در باسی گوترین اردوغان ببین تخوازی تو هینک بحثا وان تشتا دسا بکن؟ بله والله من جمرة
نه SMS جوالیتی هاتیه شتار هندك هاتیه جمله هندک هاتیه اره ایجار ابراستی yani devlet hemû saziyên devletê mobilize bûbûn. Li Diyarbekir bi tenê na, li hemû herêma Bakurê Kurdistanê ji gelek bajaran ew otobozên tûra, dolmêj tije kirbûn însan ew hanî bûn. دیسا ne kadar balık oldu? Hatta hinka gotin ku ji Elazığê, ji gundê Elazığê şagirtên dibistana seretayî kotvên îlkokul yani xwendevanên îlkokulê jî hanî bûn. Îcar ji xwe re bena nizanbûn ji bo çi jî hatine belkî müdûrê wan û öğretmenê wan a dane pêşiya wan hanîne gelek ji qezayên Diyarbekir û ji nava Diyarbekir ji navenda Diyarbekir asıl kom kirne milletê kom kirne xwendevan hatibû xwendevan û kişek rêya girtibûn Kekmêdî rêyên ku diçûn em bêjin îstasyonê wan rêya girtibûn bi rastî ev seredanên hanê hinkî li zehmetî didin Diyarbekirya Diyarbekirî jî qet nexema Diyarbekirya bûn Erdoğan divê heftê hezar lê ez ne bawerim ne heftê hezar belkî pir hindekê wî çûbûneyê û tê gotin ku yani wexta ku merivî li medyayê dinêre medya ku ne hevalbendê Erdoğanê dibêjin ku 10-15 deqe lê godarî kirine û jê pê ewke qadê terk kirine dibêjin wexta ku Erdoğan îndî xeberdana qedan dibû pir hindik mabûn û ew ji ofîsê ku ber bi şehîtlikê da diçe wê cadê bikaranî bûn ew cade jî pir fere nîne ji bo ku pir dûv û dirêj e wisa ew bibe cadek tenê bikaranî bûn bala Erdoğan behsa çi kir behsa got rengê Diyarbekir ne rengê terorê ye rengê Diyarbekir rengê PKK û HDP jî nîne got Diyarbekirî roniya çavê me ne qeznê Diyarbekirya da gotinê hergavin yani wana erê behsa Yasîn Börû kir behsa wî kir îcar Kekmêdî di wê bûyerên ku divên bûyerên Kobaniyê di wî ne 10 roj jî da heta 10 roj jî nîv heftîkî dabû 5 roj bû ji şeşê me heya 12 me 6 roj bû di wî 12 roj jî da li gorî fermiyeta dewletê 35 kes li gorî İHADê 46 kes jiyana xwe ji dest da pirêwan jî ne Hizbullahçî û hevalê Yasîn Börî û filan û bêvan bûn erê baş e pirêwana Kurdê welatparê bûn welatperwer bûn erê hem giş dizanin îcar çi kir riya navbera ew riya ku diçe Rihayê û riya ku diçe Mêrdînê rêkê ku wan her diya digîne hev riya Hewrdor a Hewrdora bajêr dikeve başûrê Diyarbekir wê riyê vekir û mesela ez bi yekê zanim Amatem heye saziyek dewletê Amatem ciyê ku ev êko madde bikartînin maddeyên hişber ciyê tedawiya wan e sal û nîve ku di fealiyetê da ye camêr hat vekir wala way camekî mezin jî ji Diyarbekir ravekiriye ka îndî nizanim divê me 140 ciya vekir îndî ev çi bûn ez nizan bi xwe mitir jîkî nedîtiye nizan yani her tiştî işgal kirine devlet giş destê wan de rabûne rêyên Diyarbekir çênekin nizan çend camî çênekiribin çend heb nizan çi çênekiribin ma wî jî çênekin ma her tişt destê wan de ye îja Kurd li bendeyê ku pirsa Kurd çareser bibe yani ji bo ji xwe nezem yani îcar Kekmêdî peznê qeyûman dida qeyûm bol SMS ajmara dişînin û mesrefê ji bo wî dikin û kî çi zane çi dikin û çi nakin û ew ê pesnê wan bide tabî
Yani digo kayyum pır baş dikhabitin jde jwara. Ey Diyarbakırlılar. Tışmış dev satko. Abrastı yani. O gelek vezir o bürokrat jî perahatibun. Valla hinki zulm Diyarbakır yakirin ev rêm yakirtin. Yani eskarım uybeş. Yani wer hasıl ji bo pirsa çareserkirina Kurd û tiştî wisa tiştekî derneket No. deket mesela jî ji xwe bawer nakim ew kesên ku divê hepsê de işkence dîtibin ji van tiştên ku Erdogan dixwaze bike razî bin jî kek qasim ji bo serdana Erdogan a Diyarbakir tê çi bêjî eger tu jî dixwazî Azerbaycan le ujmara tiştekî nahe heya dor tê min her tiştkade. Bedin haberdar. Medî ji min re torpîl dike. Baş e. Cumhuriyet hesatire Cumhuriyet. Kek Kasım em ji Diyarbakır dest pê dikin me kek Henefî Diyarbakır bûn baba doz Diyarbakır hatime. Tu negiştî ser Erdogan. Eyvah ne baş e em dixwazim yani em bêjin gava merû bi çavekî siyasî li hatina Erdoganî ziyareta wî Diyarbakır Bakurê Kurdistanê dirêne bi rastî çavek Kurdistaniya lê bû ku belkî berî hilbijartinê hinek gorankarî siyaseta xwe li ser Kurd û Kurdistanê bike mixabin tiştê ku got yani qaçilê gûzekî tijî nake meriv dikare vî bêje yani ziyareta Erdoganî Diyarbakır ji aliyê AK Partiye ve jî wê te encamekî erênî nestîne ez wî qenaetî dame mesela hepsê jî ev e yani hûn nizam çika jê agradarin piştî li Başûrê Kurdistanê Kurdistan fermî bû li Silêmaniyê hepsa wê derê kirbûn mize lêbelê tev alet û edewatê Saddamî ku îşkence kirbû çawa kirbû wana lê ew kirbûn ez bawer kim ê Kurdên ku hêviya wan mesela mize hebû ev hêvî bû wek we jî bas kir yani watê Erdogan basa hepsê kir ti kesekî bersîvek ya jî tevgerek erênî nîşanî wî neda ji ber xwe heya wan jê çi nebû behsa çi dike ji ber ku meriv dikare divê şîroveyê da vî bêje ew kesên hatibûn Erdogan temaşe dikirin kesên wê nivşê nîn bûn yani ne kesek ku wê Diyarbakir hepsê de raza bû ji ber ku tahaya wan jê tune bû meriv dikare bi wî awayî wî şîrove bike ew tiştê vekirin û girtin û tiştê xizmeta wî ji bo Diyarbakir tiştê zav rûtîn bûn yani ne ez dibêjim tabana AK Partiyê Kurdayî wê derê ya Diyarbakir jî ew bawer nakim ku ew jî îkna bûbin ku ji aliyê partiya wî va tiştê erênî li wir encamek bide ji ber wî serkeftî nîn bû ez dikarim bêjim ziyareta Erdogan helbet hêvîkî wa hebû ku şîrovekî dihat kirin ez ê piçekî dinê jî vekim ku wext hebe ji ber ku tê şîrovekirin li Bakurê Kurdistanê dibêjin Apo û Erdogan têkiliyê wan xurt e berî vê hilbijartinê dibe ku hinek gorankariyên nû bike lê mixabin wê îşaretê jî neda yani hem di mesela zarûkanîna Kurda da wê heqareta li Kurda kira dûr da jî hiç wika tiştekî ku başa kek Kasım hema Tilwirî تقول ناهر الناس بي هم جوري جدس بي بكن مثلا قوتن اردوغان در حق نفوس كردان ده وكان دزان هي جشار في اصلاحات بلاني دس بي كريكو ترك جوي چاغي ده سال 1925 جام زوان ده نفوس كردان عاجزن هتم دخوازن با اوای کی کردا جوله راكن اسیم لبكن نفوس وان كيم بكن وان جو باير بار بکن وان کوش بکن جیوان گلک جاران وان اوکاچی بون دما سالا شستی وان ده خواستن مکتبا وکن کرداسیم لبکن سالا هشته ده جالی کنان ابرن و خواستن آسیم لبکن دما تاسوچیلر ده توشکو اسکرا وکری ده مگکه ده راپور آماده کرن گوتن نفوسا کردا بلند به ریل بری بگرن و روزکی جمع زیادتر ببین و
هەری داوی ئیرۆ ئەردۆغان yani ئەو کەسێک و دەرباسی ئاق پارتی ببوو بخوا عەلەویە jî ئەو dizane yekî çepkirê Tirkiye û ji PKK hez nake yani û nasyonalîstê Türk e ji Kurda jî hez nake nabêje zaroka zêde bike gotinên wî de heqê jina de laliyekî din ku ji ser ji bo jina wî gotibû dibe nizanim PKK 5-10 zarokene lê kes heyan ha nabêje ku PKK'yî di nav wan de zewaj qedexe ye zarok çêkirin qedexe ye di nav PKK de van tişta qedexe ne em wî nabêjin qesta wî vekirî Kurd bûn ku ji nüfusa Kurda aciz dibin viya gotinên Erdogan ku meriv eşkere dizane ki êwî ne hema tu ji wir dest pê bike kek Kasım tu van gotina çawa şîrove dikî û divê naberê de kesên ku pirs kirine û şîrove nivîsîne em ê piştre wana bixwînin em ê bersiva wan jî bidin ê temaşebana ez wî jî dibêjim baş e kek Kasım ferma baş e yani me dikare bêje ku ji damezrandina Komara Tirkiye heya îro ev siyaseta asimilasyonê bi her awayî berdewam e ev gotinên Erdogan jî perçekî ji wê asimilasyonê ku goya Erdogan li hemberê asimilasyonê çend cara min bixwe gudarî kiriye gotiye me mesela asimilasyonê çareser kiriye heta wa dibêje lê bêhemdî bê jî ê dilê xwe got ku ew war dibêje yani ê bêhemdî bê jî got ez dibêjim demekî berê da Tirkî dibên yapmacık be jî di berê da li hemberê asimilasyonê goya derdiket ev zimanê bijarta û nizam tiştmiştê wisa televizyona Kurdî duwan tişta dewatê danî ziman digom li hemberê asimilasyonê derketine lê viya niha ez dikarim wek şîrove ev siyaseta îtihadçiya îtihad Terakîyê ji ew roj heya îro berdewam e bi her awayî berdewam e bi awakî nüfus kêm kirin ez bawer dikim çend cara li Kurdistanê ji bo ku jin zarok zav neynin bixwe ji wan re bên sağlık ocağê li gunda jî zavciya hene heba belat kirin ya nizanim tiştmiş dikirin dîsa kêmkirina nüfusa milletê Kurd bû ev jî beşek ji wî ye yani diyar bû ku em bêjin çep û rast û dîndar êko Tirkin tev di mesela asimilasyonê da aynı wek hev dikirin heta ez jî ji we re tiştekî balkêş bêjim car carna Kurdê me ku piçekî em bêjin haya wan ji netewperestî Kurdîtiyê heye lê naxwazin aktif ew bikin dibên heyra dengê xwe nekin ji xwe van nüfusa Kurda zêde dibe bîsî salê dina Tirk dikadin û zafê dibin Kurd em ê îşê xwe bi wan xelas kir yani bûye wek ciye pêkenînê lê belê ev rastî dîsa ji wê derê tê ji mesela asimilasyonê siyaseta dewleta Tirk her berdewam e meriv dikare vî bêje ev jî Erdogan yani bi rastî di lîteratûra siyaseta demokratîk da gotinek wa piçek eyb e jî yani gereke mesela gereka Kurda tedî gavadin we basa Jîna Amînî û Rojhilatê Kurdistanê kir gerek wextê Erdogan vê peyvê gota bi hezara bi deh hezara Kurd derketina kolana wî protesto kirina mixabin Kurdê Bakurê Kurdistanê wek her tiştî divî da jî bêdeng ma kek Henîfê Masî Erdogan çi dike şaşî bike wek kek Kasım dibêje şaşî bike û tiştên nerast jî bêje gotinên insana bêşîne jî bêje alîgirên wî dibêjin Erdogan e bira bike bira bêje pera didize dibêjin bira bidize heqê wî ye pera dixwe dibê bira bixwe heqê wî ye yani ez bi rastî bixwe şahîd bûm em ji alîgirên wî li van dera pirsîne min gotiye ma hûn nabîn wê pera dixwe nûzam çi dike tiştê wer dibêjin dibê bira bixwe heqê wî ye ew li dijî cîhanê ye nizanim çi ye îja Kurd yani ew Kurdên ku di nav AKP de ma vana naişin ya ma naişin nabêjin
Yani Vega çünkü derketin tu çarşıravet yani ev çut bejin. Kekmedi. Kurdê ku di nav AKP'ye dane bi piraniya wan ji sedî notê wana ne ku îdeolojîk tê dane bi bawerî tê dane ji bo berjewendiyê xwe tê dane wek mînak em bêjin xatiya Eyşo mala wê li Elî Paşayê ti tiştekî wê tune ye dihef zarokê wê hene diçin dibistanê serê zarokê wexta ku 300 lîra didinê o dibên mêrê te jî nizanim çi ye û çi aştara 1000 jî dibir da 1500 didinê yê destê xwe awaya bilind dike dibe wey Xwedê ji te razî be weka ku Erdogan ji cêba xwe didê yê bi wî awayî dibîne û bi wî awayî dibe alîgirê Erdogan hinek jê wîsanin lê hinek jê zêde zêde nemawana para wana zêde ye para xatiya Eyşo hindik e lê para wan zêde ye ew ê ku para wan zêde ne wexta ku para wan kêm dibe wek mînak ez ê bêjim mesela yekî ku berê li Diyarbekir bûye serokê teşkîlata AKP îro di aleyhê wan de xeber de û bûye serokê teşkîlata CHP ev tê çiwa te ye ji bo çi înca diçewir ji bo ku wê desthilatdar biguhere divê ku gerez hevalbendê desthilatê bin ji bo ku para min ji dewletê zêde were ez zêde kar bikim zêde ez îhala bistînim û filan û bêvan ev bi vî awayî dişxulin ê nava Kurda jî ewin ew dengê ku li nava Kurda distînin Kurdê bi wî awayî ne hinek Kurdê feqîr fuqara ne hinek jî wan Kurdê ji bo menfeeta xwe ne her yekê li gora xwe lêviya hinek tiştan e û li gorî wî jî tev digerin û gelek jî ji xwe dengê dewletê hene polîsin qorucîne û virda wê da ew jî dengê xwe didin wana îcar mesela nüfusa Kurda bi rastî gotinek Kurda heye dibêjin carna Xwedê merva rastiyê dide gotin Erdogan a dilê xwe got hema lên hêrt a dilê wî ji devê wî derket û got an tam roja ku ew ê rojek piştî wî ya di ro piştî wî were Diyarbekir vî tiştî ew ê negota lê got Xwedê pêda gotin încar wexta ku Xwedê çavê merva kor bike kor dike bi rastî yanî ez bawerim ku ev îşaretê têkçûnê ne îdî dêrewniya wî jî têr nake yanî têkçûn herhalde tiştekî pir zor e carna ku meriv li qehwê oyîn dileyîze ku merva dimîne merva meriv pir aciz be ew jî tiştek wisa ne înca vana desthilat ji destê wan diçin a bi rastî îşê wan zor e îcar evyanê ne nû ye di sala 1996 da MGK'ya wê wextê yanî Konseya Ewlekariyê a Tirkiye wê wextê civiya o biryar dan di biryara wan da çi hebû digotin ku heta 2025 ew ê nüfusa Kurda ji a Tirka derbas bibe ev ya ji bo dewletê xeteriyek mezin e divê ku dewlet li hember viyanê rê bigire rêya vî tiştî bigire ew ê rê çawa bigire ya ew ê bi qetîama bigirin ya jî ew ê bi îlac mîlaca tişmiş tê wisa ew ê Kurda bixapîne bigirin nizanim digotin em gere em bêjin nizanim Kurda bi çawayî bizewcînin em nizanim çi filan û bêvan bi qîzê Tirkara bizewcînin tişmiş tê wisa jî hat lê wezîrê wê wextê ew ku çi bû navê Ensarî oğlu çik Ensarî oğlu bû ew wê wextê wezîr bû dewlet bakanî bêje li dij vê raporê derketibû erê ew li dij vê raporê derket û îmza nekir û neket fermiyetê neket merceî îcar bi rastî dewletê faşîst tev nîjatperest tev bi nüfusê dileyîzin dixwazim bi awayekî bi nüfusa bileyîzin îcar ez tiştekî dinê jî tê bîra merva ez divêm dewlet ewlê got tamam em ê vana asîmile bikin qediya çû
لبلل نرن ایمی کودچن امبیجن آناتولیای او وان متروپولان او آسیمیله دبن ترک کردیش بیراجی دکن لی کردبون آخوش بیران آکن اویاجی خطری دوینن rapor evsa jwan radiçin viya xeterî dibînin Erdoğan ji ber ku ew xeterî di serî wî de diçû dihat wî yanê ama ji derî wî derket ez dikarim vîya bêjim pir eşkere ez dixwazim bêjim ku ne tenê ew nêrînên Erdoğan sedî notê Tirka wek Erdoğan difikirin ez bixwe evana fikrê min in nêrînên min in bi rastî aynen wisa İja Erdoğan ji bo ku li ser îxtidarê bimîne bi rastî bi salan tê dikoşe û medya Tirkiye sedî notê wî xistiye destê xwe ez carna wiha li awan mêze dikim bi rastî ji serê sibê heyayê barê hema Erdoğan çi kiribe wî rêdidin. İja ana mêze dike ku di nav civatê de medya sosyal gelekî belav biye herkes ji telefona xwe tiştê din taqîb dikin muhalefetê taqîb dikin ew dikin îja nikare rê jî lê bigere îja ma çare ku yasayeke nû derxist yasaya sansûrê yan jî wek ew dibêjin yasaya dezinformasyonê dibêjin bi wî awî dixwaze rê li ber hin malperan bigire hem platformên medya sosyalê asteng bike nehêle li Tirkiye derkeve yasa wê di yekê Nîsanê pê ve ew bibe êdî di ewkê de be di resmiyetê de be ev yasa bi rastî herî pir wê tesîr li Kurda bike ew jî eşkere ye ji bela ku bi rastî tu rêyekî tune ku Kurd xwe bigîjinin gelê xwe rastiya ji wan re bêjin tiştê bûyerên ku bûne ji wan re analîz bikin wek ana çarpel medya jî em yek ji wan in wê tesîr li van jî bike lê ka wê çi xwast bike em hîn nizanin keh qasim dixwazî ez dîsa ji te dest pê bikim mesela yasaya sansûrê ya medya sosyalê tê çawa binirxînî bi rastî ez wetê ku ev kete rojeva Tirkiye fikrê min ew bû ku ev yasa esas ev qanûn li hemberê weşana Kurda derkeve ji ber ku du sal û texmîn dikim berê Wezîrê Daxilî beyanatek da pir ser ê ew ka da ev Kurdên siyaset li derva dikin got li wê derê neyartiya dewleta me dikin ser sosyal medyayê û ser medyayê û tên li van de jî li havîngeha ji xwe re kêf dikin em vîya misade nadine wan heya wî çavî teqrîben dora 400 kesî xistbûn lîsta mîtê wotê dihatin wan digirtin ya jî qedexe datanîn ser wan ji bo paş ve degerin malê vîya vê carê îcar qanûn derxistin ku taybet yani kesên hikûmetê rexne dikin zêdetir wê du beşa da bawer dikim li ser wan rawestin yek jê wana bi PKK ve girêdin mesela terora Kurda kod dibêjin êdinê jî bi Fethullah Hoca ve girêdin ê sisiya jî bawer dikim muxalefeta ev masa şeşkolî ji bo ku dengê wan jî bibirin bi rastî wana jî propagandakî baş dikin li hemberê Erdoğan û AK Partiyê wa diyare ji wan dest pê kirin bû çend cara mesela televizyona Xalq TV ceza didine yani armanca wan ew e berî vê hilbijartinê taybet dengê gel dengê muxalefetê opozisyonê bibirin divî da jî ê sereke Kurdin bawer dikim wetê bixwazin kîj me bixwazin dikarin ser tiştekî gelek basît ser belakirinekî sosyal medya ya ser ecbandina bûyerekî me bixine hepsê ji salekî heya 3 sala ceza bidine me yani armanc ew e ku em bêjin riya siyasetê riya millet û riya xelkê û medyayê têkiliyê xelkê û însanayê bi hev re taybet yê Kurda bibirin divir da jî dîsa me dikare dîsa li Kurda rexne bike yani dîsa Tirka li vê derê çend ciya xwe pêşandan kirin
چاپمنیه دا پروتستو کرن لی کردا از حیانه راست ناتمه کو نه کردا با آواکی گرسی نه با آواکی گروبیت تبکی کی وسا مزن نشان ندانه جبرکو دوی مرف جبیر نکه وقتی ترکیه چند دربه لشکری جی چه بونه بره دا işte basa komünizmi ideolojiti و نظام تشتوات کرن لی هری دربه کو ترک بیشن چپگری ترکایا جی سوسیال دموکرات ترکا دربه 27 گلان یا شستی وک دربه کی پیشورو نشان دان اگر بالا تماشاوان جی مرا بکشین سر دی سال وی دمدازی اول کردا گرتن کسن کو ام بیشن کردیتی وی دمی براستی 10-15 سال بو تمامی سکنی بو بریا درباش شستی دا طلبه کردن لمتروپولا دست به حرکت سیاسی کربون اول وان گرتن دورا işte آقا و شیخ کردای کو احتمال تشتک بوه او پشتگیریا حرکت کردی بکن وان گرتن yani خوازم چه بیجم لترکیه چه قانونی کو لهمبر دموکراسی یازی لهمبر ام بیجن ریلی گرتنا سیاست دموکراتیک یا حرکت دموکراتیک بگرتن سرکه دولت ترک کردات فکره لوی گوره قانون درخه ev jî zêdetir wê tesîra xwe neyînî ser medya kurdî bike û ser medya sosyalî şexsiyet jî bike. Ji bo wî divê bertekek baştir bi hata nîşandan li hemberê vî yasayê. Pir eşkireyekî wekek Henifî, pir eşkireyek ku wê tesîr li ser medya sosyalîya Kurda bike, li ser weşanên Kurda bike. Lê ev qanûn yekê Nîsanê dikive praktîkê û wê cezayên ku werin dayîn an girtinên ku werin girtin wê ji yekê Nîsanê pê were dayîn. Xuyaye ev tarîx jî ji mir wertê ku bi zanebûn hatiye hilbijartin ku berî hilbijartinan be hin dera bigirin ku êdî wext li wan teng bibe beriya hilbijartinan dîsa vebin yan jî millet wan nas bike ciyê wan zanibe adresên wan ê ewkê zanibe eger ana bikirana mehkî di meşûn re bikirana vê ew ê dîsa vebûna wê dîsa gel wan nas bikirana wê taxîb bikirana lê ciyekî wer teng ji wan dihêlin ku nikaribin ji nû de şwar malper vekin an medya sosyal de kanala vekin ku dîsa xwe bigîjin ku meşevanên xwe tê çawa şîrove bikî van vê qanûna sansûrê ya nû derketiye. Belê kek me dît serî da ji bo me derketiye. Ez dixwazim behsa xala bîst û neha bikim. Ez ê hema ez ê wî ew bikim û ka çi dibe divê kesên ku xeberê vir em bêjin derxe parve bike bi ecivîne. Pekî ew ê kîjan xeber virin kîjan xeber nevirin ew ê tespît bike. Dîsa divê kesên ku xeberên ku civakê têke nav tirs û xofê kîjan ew ê mesela tibêjî ew ê enflasyon îsal here di sedî ji serê sedî di sedî eceba civakê dikî nav tirs û xofê ew çax yanî ew ê kî biryara viya bide ê dinê em bêjin di nav beşê civakê da neyartî çê kesê ku çê bike. Pekî ku tu sivê bêjî li gor ku min bihîstiye ku ew ê li ser sandoqa hîle çê bibe. Te wisa got. Ava te berê AKP'ya û hinekî din tu didiye ev. Wisa be ji yek salê heya sê sala ew gere cezal te bibirin. Bi rastî evana tev ji bo neçûna xwe çûna xwe tehîr bikin, texîr bikin. Ji wê bonê ye. Yani dixwazin vê carê jî li ser text bimînin û tiştê ku kirine wana li gora xwe ji wan re qilifa çêkin û sivê ku bi berayîn wexta herin qene ew ka wan hebe. Li gorî wî
ام بيجن خو لوي غوري عيار بكن هازوس ابيجم يعني جبوي وي في ياساي دردخن وجبوي كو دهل بجارتن انداجي تك نتشن جبوي كو مديا جواكي de aleyhevanda ne bikarane. Çünkü medya civaki iro indi de civaka iro dünya iro da medya civaki ciyeki giring distine. Binera ezlimala xume ez vega de peyvim o kehne kesilimi godari dikin. Dikin nakin rel peşyav ya nikarin bigirin bıçavayı digirin yasaya bir rengi yasaya ne hukuki. Hukuki nini ne bana. نلقور حقوقا نابنتوي حقوقنا حتى نجي لقور امبيجن ما كازاغونا وانجي داهي تشتي اواتي ذاتنيه يعني اوچاق سينوري امبيجن فكره آزاد قدبين فكر hürriyeti سينوري وي لكوري وي بقدايدي يانجي ايدي نرينا آزاد diye tiştek namine. Yani ebejim fikra azad. Ev tiştek usaydi namine. Çünkü rel peşyavi digrin. Evji jiboy ko dehel bijartın anda tekçun ahı takhir bikin. Ez duve boğaliyedam. باش براستي لغور مجي يعني حساسي خذ الجار دواره ياسايا كي ورجي قد حوجه ندكر يعني يرو فانتشتيك دبيجا بكجي كسن كارل تجي درته Avrupa çi bêjin, Amerîkî çi bêjin, qet ji xwe nexemaviye û ji xwe pir caran digirin jî yani kesên ku di medya sosyal de tişkî eciban dibe jî hîn 3 saat sonra 2 saat sonra saatek sonra diçin wî digirin jî. Erê qanûna dije terorê heye ji xwe. Di praktîkê de heye. Erê. Ji biraya min bi vê yasayê dixwazin rojevê biguherin û ew kesên ku di medya sosyal de kar bikin wan bitirsînin jî. Lê ka em ê binêrin di rojên pêş de ev qanûn wê çawa zerarê bide bi çawî Kurda, Türka, muxalefeta Türka em ê mêzekin. Kê Kasım Belê. Bo ku tu nebêjî tu torpîl dikî ji kek Henefî re ez dixwazim şta re bêjim te dest pê bikim dîsa yani ev saleke li Iraqê serokomar nedatir bijartin kaosekî hebû ya siyasî herî dawî Abdulatif Reşîd bû serokomarê Iraqê bi piştgiriya pedekê jî bi taybetî jî rola Serok Barzanî gelek pir bû divê pêvajoyê de bi rastî min qet eleqedar nake serokomarê Iraqê tiştê wisa ez bi xwe fikrê xwe dibêjim bi rastî qet me eleqedar nake ji bo min serokomarê Iraqê wê ji bo Kurda çi bike yani yani ew ji bo min bihîve ji bela ku ez bawer dikim ku Iraq bê ji xwe sê perçe ji ber berjewendiyên welatên cîrana ev nakeve praktîkê Suudî naxwaze, İran naxwaze, Türkiye naxwaze yani belkî ew bi xwe jî dixwazin lê nikarin bibin îja di merasimê de Berhem Saleh nehat bû xeyîdî bû xey were bû pêşî eş te pirsim kek Kasım ferqa Berhem Saleh û Abdulatif Şener Abdulatif Şener bibare Fark nake. ew jî ku hat na û yani ev serokomarê nû raya te wê karibe hêviyên Kurda daxwazên Kurda maddeya sed û çilê pirsgirêka Kerkûkê li gor berjewendiyên Kurda wê karibe hal bike yani tu çi bêjî gelek spas pêşî berî ku em wernewê derê yani berî em Latif Reşîd tehlîl bikin ez dixwazim ku piçekî berî wê pêvajoya berî hilbijartina serokomar bikim
وەکوون جی دەزانن دە جۆتما 2021 دا لە عێراقê هەڵبژارتن چێبوو تقریبا سالێک سەردا بەهێری ڤاهێنوو مەجلیس جڤیا کۆتکار بە سەرۆکۆمار بژێرە di navê pêvajoyê de dixwazim bêjim ku yani hem nav Ereba da hem jî nav Kurda da gelek gengeşî û münaqeşe û civîn çêbûn ku encam nedda. Yani hem nav Kurda da hem nav Ereba da tabii eko zêdetir me alaqadar dike mesela Kurdaye wek hûn jî dizanin dîsa di parlamentoya Iraqê da piştî hilbijartina dabeşkirinekî kanûnî heye serokkomar para Kurda ye serokvezîr jî para Erebê Şia ye û serokê parlamentoyê jî ye Erebê Sûnê ye. Meriv dikare bêje ku Ereba taybet Erebê Şiayê ku li hemberê Îranê ne heya niha wana nedixwast zêdetir ew bibe were civandin ya jî ew serokkomar were bijartin. Pişta hûn dizanin dîsa Sedr gelek cara ew hevalbendê xwe li Iraqê xwepêşandan kirin hem li aliyê Cinûb hem li aliyê Bexdayê heta parlamento îşgal kirin virda virda netîce de xwe jê kişandin me aliyê Kurda dîsa wek em bêjin ne kanûnî be jî ne kanûnî be jî ji dema ku serokkomarî ji Kurda re hat dabeşkirin bi mamcelal dest pê kir yani ji dan yekîtiyê serokkomarî yani wek kanûn tiştekî wa tune ye aslında lê bibû wek usul cara berî vî ku Behram Saleh hat bijartin wê çaxê dîsa Partî Demokratîk Kurdistan nedixwast ku Behram Saleh bibe heta ewana jî wê li hev kiribûn wê bi hev re adayê derxistina Ereba û yekîtî li wan neheqî kirin û Behram Saleh derket. Dîsa hûn dizanin ku Behram Saleh destê wî di îşgala Kerkûkê de heye û hevalbendekî Îranê ye tê wê manê ku em bêjin ti alaqadariya dostaniya Kurda re tune ye ji ber wê partî yekîtî dîsa gelekî ketbûn nav lêgerîna çend cara civiyan yekîtî îlehî namzatê xwe Behram Saleh nîşanda pedeke jî wê demê ew jî adayek ji bo xwe derxistin heyayî şeva dawî yani şeva dawî gelek tişt goriyan ku em jî şaş bûn yani adayê kek Mesûd Birêz Mesûd Berzanî û adayê serok navê çi ye Serokwezîrê Iraqê berê navê ji bîr kir Malikî adayê her du bû yek ku teqrîben 5-6 sale her du di her awayî da dijî hev dabûn. Kek Kasım hat hilbijartin em piştî salekî arzu kiriye yani Galî Kurda em binirxînin. Hat hilbijartin lê diviya bû yani temaşevanê me jî bizanin ku dûr da çi mücadele çêbû yani. Dûr da di mesela namzadayînê da çi çêbûn çi qewmîn ev ya ji bo Kurd û Kurdistaniya giring e. Dawiyê de yekîtî û partî li hev nekirin lê Letîf Reşîd jî endamê yekîtiyê ye wek hûn dizanin bacînaxê Mamcelal e jî yani xanima wî û xanima Mamcelal xwişkê hevin kesça İbrahim Ehmedin her du jî tabii piştî hat hilbijartin ji bo Kurda me dikare vî bêje yani qazanca başûr çi tê da ye yek jê bi rastî heya niha di vê meselê da yekîtî nav xeletiyan da ye dikarim wî bêjim ne îxanet be xeletî tê da ye yani hem hundakirina Behram Saleh hem jî hundakirina yekîtiyê ku adayê wan wenda kir ji bo Kurda ez dibêjim wê encamek erênî bixwarabîne. Letîf Reşîd gava meriv ew kê wî bike bixwaz ji nihava meriv nikare bêje wê çiqa feyde bîne ji Kurda û Kurdistanê re ji ber ku li gorî kanûnê Iraqê serokkomar ji xwe zav desthiladarî destê wan da tune ye yani ne zav xwedî erkin
her çıkas tek otun ko hükümeta vekunji dizanin şevahat bijartın aynı şeve jibo hükümet jivere damezrandın vazife da Kazımî ev Kazımî bu xwe dibêje ku em ê mesela mada 140 mesela neft û mesela gazê û mesela Kerkûkê û mesela ciyê ku coğrafyayê Kurdistanê ku niha nedibin destê hikûmeta Herêma Kurdistanê de ye divan tişta da gotiye em ê bi alîkariya hewlêrê em ê van mesela çareser bikin. Lê ez bi xwe nizanim wê ev jî çiqa bibe Behram Salih ya wê nebe wê çiqas piştgiriya Kurda bike neke ji vê gava tam li aliyên va diyar nîne. Em hêvî dikin ku ew tifaqa Kek Mesûd Serok Mesûd Barzanî û ev tifaqa Letîf û vanê dina wê ne boş be. Yani ew meheqeq ser tiştekî ku berjewendiyê Kurd û Kurdistanê tê de heye piştgiriya kirine em hêvîdarin ku vala neçe ew tifaqê. Kek Henîfî rexne herî mezin li Berhem Sala dadkirin ku berjewendiyên Kurda naparêze û têkilîn wî Îranê re muaxet tiştê din jî hene. Loma jî aliyê PDK ji serî de tu carî nedixwest Berhem Salih bibe Serokkomarê Iraqê. Her tim li dij derket. Tu çawa binirxînî Abdulletîf Reşîd wê Türkiye. Belê. Ez ê hema ji ewkê deviya bû Kurd çi bikirin ha? Ez ê wî bînim ziman û o paşê werim gurî. Deviya bû ku Kurd li ser yek berbijêrekî li hev bikirina Kurd bûbûn kilîda parlamentoya Iraqê. Kurd xwe bidana ser kîjan alî ew ê wî alî kar bikira. Yani di mesela em bêjin Sedr û Malikî da. Gruba ku Malikî û hevalbendên xwe ji wan re divên hemahengî divên çi tişkî wisa o a Sedr. Lêbelê mixabir nebûn yek. Kurd nebûn yek. Çima nebûn yek? Yeneke go illahî gere Berhem Salih be. Rêzdar Mesûd Barzanî heyra gobira ne Berhem Salih be. Aba ez navê sê heva ji yenekê dibêjim ji van sisiya yekî bijêrin em bi hev re herin em şert û mercên xwe jî bidin pêşiya wan kîjan alî qebûl kir em wî bikin. Divê ku kîjan şert û merca bidana ez viya dibêjim ha. Divê ku yek mesela madda 140 Kerkûk do pêre anê heştî şabî ket xaneqînê xwe de jê razî. Xaneqîn em bêjin Şengal û her wekî din wê meselê çareser bikirina. Ê diya mesela neft û gazê ew meselekî hayatî ji bo Kurdan. Yani meselekî mayîn û nemayîn e. Dixwazin ew neft û gaza Kurdistanê ji destê Kurda derxin û Kurda birçî bihêrin. û Kurd mecbûr bimînin herin bi Bexdayê re serê xwe ji Bexdayê re deynin ji Îranê re deynin. Ê sisiya jî ew kawan dadgeha bilind dadgeha bilind a Bexdayê ew ne li gor yasa makazagona Iraqê hatiye damezrandin. Malikî û hevalbendên xwe rabûne ama tiştekî çêkirine gotine vêya dadgeha bilind e ew cî radibe li gora xwe biryara derdixe. Îcar yeneke piştî ku van tişta qebûl nekir Sedr û PDK bi ser neketin tevî helbûsî van. Kek Kasım anî ziman. Ew ça PDK got heyra temam ben bi êdin ra bikin lê em bi hev ra bikin. Yani bi hev ra bikin ji bo şert û mercê me qebûl bikin. Yeneke wî jî qebûl nekir. Ez bawerim ku Malikî û hinek hevalbendên xwe di navbera Berhem Salih û viyan da li alî viyanê cî girtin û PDK jî gohema bira Berhem Salih nîve û ew kir. Ji wê bonê bi a min pir zêde xêrekî di vî îşî da wê nê. Ez di wê baweriyê de me. Yani
ji ber ku Kurd negîştin hebûyê ha ji îro pêva jî Kurd bigîjin hev ew ê xêrekî bistînin ew ê hinek tişt bistînin ji Iraqê ku bigîjin hev di nava wan da hin ew hene hin çûne hatin hene lê wê çi qas be mer wî nizane yani ez ê yek tiştekî bêjim çima ez bêumudim ez ê wî bêjim evî camerê ha di ewka kabîneya Malikî a Kevin a derbasbûyî da nêzî 7-8 sala wezaretî kiriye evî camerê hanê wek şêwirmendê berhemsal hebû yani ew ê çi qas hêviya mervajê hebe yani em bêjin Malikî çi qas dostê Kurda ye berhemsaleh çi qas Kurd e meriv gereviyanê ew lê vana bipirse ji wê bonê bi rastî zêde hêviyê min hene lê hêviya min heye ku kek Mesûd bi wê feraseta xwe dikaribe yenekê bi awayekî îqna bike ji îro pêva bi hev re tev bigerin û ew tiştên pêwîst ên ji boî Kurda pêk bînin ez dikarim vana bêjim spas bi rastî ez jî dixwazim wa bêjim di dema herî Kurd te sala 2005 wan de Kurd gelek Kurd bûn dikaribûn mate 140 cîvî vaniyana mafê xwe hemû bigirtana mesela Kerkûkê hal bikirana lê hingî wan birin û anîn û ew ji holê ji xwe rabû îro kes behs ji xwe nake ji sala 2002 wan ve ez di nav çapemenî weşanên Kurda de me ji sala 2005-6 wan behsa yekirtina pêşmerge de hat girtin me rojname kovarên dijital derxist me her tim nûçê wan dida me digo pêşmerge dibin yek her du pêşmerge dibin yek me digo qey bûne yek ji xwe bi rastî hingî ew qespir nûçe hebûn ku me digo qey bûne yek yani hîn jî nebûne yek yani wer rewş were ku Daesh dikir şevekî de ewlê bigire bin kontrola xwe yani ji îro pêve nizam eger Kurd nebin yek hêzên xwe nekin yek û li hember Baxdayê Kurd nebin ez bêhêvî me ku ev serokkomarê nû jî karibe tişkî bike madeya 140 Kerkûkê û ew dewerên din bigin bin kontrola başûrê Kurdistanê tişkî din eger hûn nebêjin ez dîsa dixwazim torpîlekî ji kek Qasım bikim ji bela ku kek Henefî hevkarê min e ew fehm dike min wê tişkî nebêje kek Qasım li Rojhilat bi rastî bûyerên pir girîng rûdidin û ev heftiya pêncayê ku protesto nasekinin bê navbir dom dikin heta niha li gor texmînên rêxistinên mafê mirovan nêzî 205 kes hatine kuştin û bi 10,000 însan hatine girtin behsa 13,000 kes digirtin ji xwe di devan protestoya de gelek daxwazekî herî mezin jî ew e ku vana werin berdan hinek ji wan digotin hatine berdan nizanim niha bûyer wer firebiye ku êdî ketiye nav qada navnetewî jî nizanim îro û an sibê wezîrên derve yên cîhanî ên jin li Kanadayê biciviyana û li ser ji bo piştgiriya jinên li Îranê wê porê xwe jê kirine hinek ji wan bi rastî îro jî gelek xwepêşandanên mezin li ewkê li Ewropa hatin li darxistin li Berlînê behsa 80,000 însan dikirin ku piraniya wan Kurd û Îranî xwepêşandaneke girseyî li darxistine ji bo wî her wiha Kurd bi rastî gelek aktîfin Kurdên Rojhilat bi daxwaza wan ewkê wan girev dest pê dikin îro jî daxwaza wan hebûn ku li bajara girev bikin dikan venebin û ew jî bi ser ketin
هەروەها گرە بیشتر کەتبوون هەنە کەس دەبێژن و پەدەکە هەردوو پەدەکە ببوون یەک باندۆراوان بچێک زێدەتر بیە نزانمێنە کەس نەلگەلن تێ چاواشی ڕەوە بکی کەک قاسم وان بویارێک بێداویە بله وەک ونجی دەزانن تقریبا işte bu 42 سال 43 سال کو rejima İranê hatiye gorandin piştî gorandina rejimê destpêkê de dîsa wek hûn jî dizanin gelek soza dabûn Kurda û Azeriya û ya jî Sûnî û Belûciyê İranê ku wê dewletek demokratîk ava bikin wê herkes xwedî mafê xwe be lê mixabin piştî ku ev hatin bûn desthilatdar û vir da ji bo desthilatdariya xwe qewî bikin muxalîfê xwe bi her awayî tune kirin hê jî berdewamkirin ji bo tunekirinê wek muxalefeta mezin ewil mücahidên xelkê xurt bûn hem di Hindirû da hem jî li derva li Iraqê taybet meqerê wan hebûn ê Kurda jî dîsa gelek cara hûn dizanin suîqasta rêvebirê partiyên Kurdistanî kirin şehîdê wan hebûn ji bo ku opozisyona yani muxalefeta İranê Kurd û Belûc û Azer û muxalîfê dervayê mala da yekîtî û tifak û xurt nebin rejima İranê her rê ceriban çend cara divê navberê da divî çil salî da çend cara serîhildan çêbûn lê tê gotin ku îro jî min bi berpirsyarekî Partî Demokratîk Kurdistanê İranê ra axifîm hêja ji bo vê bernavê min goz nûçeyên teze ew bikim got ev serîhildan bi şehîdkirina Jîna Amînî dest pê kiriye heyayê teqrîben heftîkî berê jî giranî ew bû jin jiyan azadî bû lê got îro ev teqrîben 5-6 roje li İranê gihoriye û bûye serhildanî dî bûye serhildan her çiqas em bêjin ji serhilderan yekîtîkî siyasî ku wan îdare bike tune be jî her beşên muxalîf diyalog û têkiliyê wan hene mesela ê Kurda em bêjin li Rojhilatê Kurdistanê bi awakî erênî her du Partî Demokrat bûn yek û komela jî di nav xwe da komisyonekî Kurdistanî ava kirine ew bi xwe bi xwe xelkê Kurd îdare dikin yani di nav Hindirû da jî hene endamê wan ji derve ve didin îdarekirin taybet şiyara wanê herî mezin ew e ku nekevin nav terorê û şîdetê ji bo ku bi ser Kurda wanên û qatiyamê mezin Kurdistanê çê nebin ev biryara Komisyona Kurdistaniya ye tê gotin ku Azeriya jî serî hildaye û pişt di nav şiar û di nav em bêjin sloganê wan da piştgiriya Kurdistan tê kirin Belûcî bi hemen demê serî hildane û tiştê herî balkêş ew e dibe îdî serhildan ketine nav hilweşandina sîstema malla heta dibe bazara herî mezin wek bazara Stenbolê em bêjin eva zêra daîm dikanê xwe digirin û vekirî piştgirî dikin ê di duwa dibe yani neqliye û sendîkayê ku em bêjin sendîkanîn bin jî wek komele bin jî ew jî eşkere piştgirî dikin tê wê manê ku ev de hêdî ber serhildanekî ve diçe û ber bi terakirina rejima mala ve diçe û em bêjin tiştekî herî giring dîsa dinya tev piştgiriya wan dike rastî jî di dinyayê li her welatê dinyayê Amerîka bigire Avrupa li her derî piştgiriya vê hereketê dikin hereket jî dikare were gotin ku bi rastî jî di merca xwe da dimeşe û yekîtiya rêveberiya şoreşê jî
تێ وێ مانەیە کۆ هێدی تێ ئاواکردن و هێوی ئەوە کۆ ئیرانەکە دەمۆکراتیک ئۆژئالیە کووردا باژی فەدەرەل وەرە ئەوکردن شیارە کووردا فەدەرالیزمە و حالێ حاضر ji bo ku bi ser kevin dixwazin bi hemî gelê Îranê re Kurd bi hev rabin ku nebêjin tenê Kurda serî hildaye armanc rûxandina rejima mela ye باش tenê problemeke elvêderê wî jî dixwazim dest nîşan bikim pejake ye ji aliyê Kurd û Kurdistaniya ve dixwaze problem çêke diyalogê danîne bi Kurdan re dibêjin pêşî divên vê al bigorînin باور dikim do ya ne pêre civiya ne bi hevra İranî nabêjin alê bigorin Kurd dibêjin alê bigorin pejakî dibêjin em ala Kurdistanê gere bigorin û dibêjin gere pejak jî di nav vê wek resmî di nav vê tevgerê dabet nav ê PDK her du PDK komela wana jî gotiye divê pêşî ûn xweş PKK biqetînin hûn bibin hereketeka Rojhilatê Kurdistanê wî çaxî em dikarin şîrove bikin ka hûn dikarin cî bigirin nebigirin li gorî min bi aliyê erenî ve ev serhildan diçe wê encamên baş jebistîn wê Kurd jî awakî ji xwe re mafê xwe netewî bi dest dixin باش کێک قاسم tu dibêjî be wê dawiya rejima îslamî were lê rexnekî wisa jî têkirin kek Henîfî dibêjin ku erê rast e aliyê Kurdistanê Rojhilatê Kurdistanê li ser daxwazên partiyên siyasî yên Kurdistanê millet derdkeve protestoyan ew kan lê li bajarê din piranî gel ji ber xwe dertê koordinasyoneke merkezî tune ku vana îdare bikin ku encam jê derê yani li Ewropa pirtir van tiştatê nîqaş kirin ku yani wa hereketek merkezek tune ku vana kontrol bikin li gor daxwaza herin ku encam were ku rejima îslamî bikeve îja wek em dizanin kek Qasim jî behs kir Kurd gelek rola wanê mezin divirde heye lê Kurd rola wanê mezin di ewkê de jî hebû dema şah de jî hebû ji bo têkçûna rûxandina rejima şah û hatina îslamîstan lê Kurda xepandin li vir jî kare tiştê werbibe nebe ev hîn zûye belkî me re münaqeşe bikin îja tê çi bêjî kek Henîfî Ez dikarim biya bêjim vega di roja 11 Eylûnê heta îro bi taybet gelê Rojhilatê Kurdistanê milletê Kurd û gelên Îranê ê cur be cur yani çi Belûcî çi Azerî çi Ereb çi Türkmen çi em bêjin Faris tev li piyan e û her ku diçe ev serhildan germ dibe bi taybet piştî şewata em bêjin zîndana evînê a Tehranê di nav Farisan da hinkî dijî nerazî bûn zêde bû û hinkî dijî li wirê jî gur bû agirê vê serhildanê gur bû lê gerek Kurd haya wan ji wan hebe di tişt ji di aliyan da hebe yek jê ew mesela kokek Qasim got PKK û hevkarên xwe ê wek pejakê pir rehet dikarin bi rejima Îranê re hevkarî bikin bi qaydê Rojavayê Kurdistanê û bêjin vay me rejimê ji vir derxist û em desthilatdarin gire ji bo wî hişyar bin ê didiya jî divê ku Kurd tiştê ku te got di dema Hümeynî da jî Kurd hevalbendiya Hümeynî kirin lê kingê ku Hümeynî çawa ciyê lingê xwe dît ewilê êrîş bir ser Kurda gerek Kurd haya wan ji viya jî hebe di mesela ku pêşengiya de Kurd em bêjin hinekî bi rêxistinin rast e heta
navendeke wan heye navenda hemahengiya Partiyên Kurdistan tişkî wisa navekî wisa navendekî wan heye ew navend xwepêşandanên li Rojhilatê Kurdistanê dimeşîne lêbelê ez divê baweriyê dame ev xwepêşandan bi rojan bi mehan wexta berdewam bidin ew ê rêxistin bi xwe xwe çêke wê xelq bi xwe xwe rêxistin bike ez di wê baweriyê dame wisa xwaneyê ku nerazîbûna xelqê Îranê jî ji xeynî Kurda zêde ye ez hêvî dikim ku Kurd rêxistinbûna xwe hinkî dijî xurt bikin û li hember hemû lêistikan jî hişyar bin û wisa xwaneyê jî ku li bajarên Kurdistanê jî do jî li gelek bajaran ê Kurdistanê Mehabat jî di nav da Saxez jî di nav da û gelek bajar Kirmaşan jî di nav da xwepêşandan hebûn êdî kekmêdî bi şev dertên kolanan xelk bi şev dertên kolanan agir pê dixin û ew dikin yanî hêzên ewlekariyê her çi qas rejim hêzên ewlekariyê dişîne nav bajara jî dike nake hê jî tam kontrolekî nikare pêk bîne ez hêvî dikim ku ev mesele di berjewendiyên Kurda da encam bide hêviya min ew e spas. Bi rastî ez jî dixwazim wiha bêjim li Rojhilata navîn du dewlet yani yek ji Îranê ya din jî Tirkiyeyê ku qet perçe nebûne neketine bin destên hin welatên din gelek zehmete ku hertin li Îranê anha were çêkirin ez bawer dikim ku jin wê gelek hinek mafên xwe bigirin yani ev mafên ki dixwazin wan guhertina wê çêbin lê eger welatên bihêz süper alîkariya gelê Kurd û Îranî nekin gelek zehmete ku li Îranê guhertinekî mezin çêbe ji bela ku hela îro hîn zehmete şerê Ukrayna ku Îran piştgirî dide Rusyayê nizanim Iraq Afganistan Sûriye yani wê welatên süper yan jî ên xerbî jî wê nexwazin ku encamek wisa anha derin her çi xwas em dibînin ku Amerîka û kesên din dixwazin alîkariya wan bikin lê nizam rejîmê were hilweşandin nê hilweşandin pir ez nebawerim bi rastî lê hêviya me ew e ku were hilbijartin û Kurdên li wir jî Rojhilat jî statûyekî bi dest bixin bi rastî. Kekmedî li vir tiştek dikarim lê zêde bikim mij bîr kir. Baş e? Tê gotin ku rejim dixwaze ordî dest deyne ser vê van bûyera û dike nake ordî dest ew nake ji ber ku ji ordiyê eskerê hene dibêjin ku ev tev malbatê me ne yani ev tiştekî mihîm e ê di duwa jî yani niha muhalefet du beşê mezin hene kes behsa wan nake zêdetir behsa Kurda dikin lê mücahidên gel halkın mücahidî ewana jî gelek birêxistin bûne û têkiliyê wan û ovanê dine Kurda û Belûciya jî bi hev re heye yani diyalogek xurt heye hê nebûye yek rêxistine ku şoreşê îdare bike lê ber bi wir vatçe ê di duwa kek Henîfî jî baz kir xelkê Îranê hatiye wê noxtê ku yani hem ji aliyê eborî hem ji aliyê demokratîkî ve bi rastî tiştê li wir dibin nayên qebûl kirin millet hatiye îsyanê ku rejimê tera bike ez hêvîdarim wê li wir tiştên gorankariyên mezin çêbin spas. Hêvî dikim ji bela ku bihara Ereban bi kuştina telebeyeke üniversiteyê li Tunûsê dest pê kiribû millet protesto kiribû li welatên din belav bû encamên wî emana dibînin qetilkirina keça Kurd jîna Emînî jî van protesto li Îranê dest pê kirin hêvî dikim encamên ku em li bendê ne ji wir jî derkevin em ji wir derbasî rojava bibin û bira kek Henîfî ez ji te dest pê bikim
براستی مثلا عفرینه گلک دروژه بیده هنک تشتبن کو مرف به باور نابه یعنی هرما کو ترکیه داگر کریه دبن کنترول بیده کنترول دکه جبلی وی دخوازه هین هاوینه دخواست اپراسیون چیکه در باسی روجاوا ببه باکور سوریه ببه آلی ایدلبه واندرا لی هما جنش قده دركات عليكو او العقائد النصرة بريكو نها ناوي وان حياة تحرير الشام تحرير الشام كاتن باجر يعني فانا ليستكن سيناريونا ما جي فهم نكر يعني تركيا تشما دقي هناك لو تركيا نايني خاشكرين جبلي هناك وشانين دن وانا الهمبر رژیم شامی وک سناریو کی بکارتینن که حنیفی تو چی بیجی؟ که روزا 12 جوتمهی هتش داخلی افرینه بو دمکو داخلی افرینه بو فیلقا سیم یعنی وقت طابور ام بیشن از tam نزانم وقت طابورا سیم آکو با ارتش آزاد را yani ev Özgür Suriye ordusu digotin ya bueva arteşa niştimani vegadri nave Türkiye nave da tekişkirin bu Türkiye bakire da yine ev vek şazaze lebeli ki havalbendiya hata şekir feylaka ezdivem feylak emşat nave grubeki ko nave emşate çekdarın Hamze و احرار الشام اوان هر سه گروه یعنی حوالبندیه هتشه کرد اجار هتشه افرینستان بر عزازدا چو باشی ترک آلا خود درخستن و هنک عسکری خود تانقی خشاندن اولوری سکنین لدنابرا عزازه و افرین دا سکنین باشی جی وکشیان چما وکشیان لگورهن آگاهیان او لامریکا انستیتویا چو نابیوه انستیتویا واشنگتونه یا لکولینن stratejik yani Washington Stratejik Araştırmalar Merkezi Türkiye'vi Enstitüya Washington'e ya lekolinen stratejik ev ligori wana dve ko ev dven devleta Amerika ji Türkiye ra dve tehet şeddi seknandın bir de seknandın gerebek şey ko vennek şey emeji rej hesedera bekin خير دخوينا كي وان مرة ko sadvejin qaşo هتشه بکشیا لی تیگوتن کو هتشه وگاوی با آلین حمزات با آلین امشاد با آلین احرار الشام العفرینیه پولیس وانی اولکاریه دنوا عفرینه دا او اولکاریه پیکتینن بوی آوای حتی خودیه زیتونان دوین جسدی 6 زیتون گرون بدنمه ویاجی گوتنه ایجار از ورم سر پرسه گلو چما وصادوه سببی چیه نها ترکیه خواست کو تکبه روجاوای کردستانه او هرما ام بیجن الجزیره کود بیجن هرما جزیره yani قامیشلو او دیرکه او دورندنا ایجار ری ندانه نه روسیا نه امریکا ری ندانه ترکیه دخوازه وانی بکاربینه برای وان درا اره لی جپه بر ری ندانه ایجار خواست گو تمام از مسابقه کو انکم از به واسطه اف ارتشان اجتماعی اف چتین کوپه با گریداینه از بوان بکن اوجی هر یک جوانا
سەریکی دکشینن هەر یەکێ جوانە دناو گەندەلیاندانە و دزیە دکن و بە هەمڕا شەر دکن و لێن هێرت کۆ تشتێک جوان نایە گوان باشی ئەوە هەتە شەبرا وەرە وان بکە یەک و هەتە شە ببە وەک ئەو کاوان و ئەس بواستا هەتەشێ ئەس هەتەشێ بشینم سەر کوردا و کوردا بکەم ئەv یەک ئەv فکرێکیە فکرێکی دژی هەیە divê ku ez eger em bêjin rêveberiyek herêmî di wan Efrînê û Ezazê û girê spî û wan deverên ku dibin kontrola min dane ez rêveberiyek merkezî çêkim rêveberiya merkezî jî bi wan çeteya çê nabin çünkü ti dîsîplîna wan tune ye lêbelê El-Qaide cî yani em zanin ku heteşe ملکی القاعده القاعده لگور ایدئولوژیا خو وقت دولت دکاره تبگره یعنی ام بیجن ل ایدلیبه پلیس وان هنه مالیا وان هه نظام چیکی وان هنه دریه سینور کنترل دکن و هر وکیده ایجار گو بفاستا وانا از دوی دستم خورت ببه د بازارین به رژیم دا او دستم daha خورت به جوی بونه حتی شهانی جوانه هر دیا یکه لی از احتمالا دیا daha زیاده دبینم سپاس برا ادنیجی ایجار که قاسم بیجه باشه که قاسم بله نها وقت مگو yani çima hatta şirket Afrin'e senaryo hene tabi yani kes dibêjin ku dixwazin rêyek vekin ku bi rejîma Şamê re li hev bikin û tê gotin ki wekek Henîfî jî got bi rêya wan êrîş bibin ser Kurda aliyê Qamişlo dêrikê wan deran. Diye çawa şîrove bikî wan bûyerên gidawî li Rojava dibin. Yani ji bo ku meriv şîrova Afrînê û van bûyerên dawî bike divê meriv biçekî basa Sûriyê piştî têkçûna rejima Esada û vir da biçekî ew bike. Wek hûn jî dizanin li Sûriyê niha piştî ku rejim nîv têkçûyî bû hêzên sereke rolê xwe li wir dilêzin Kînê wana Amerîkaya Rûsyaya ji alîkî va Îranê ji alîkî va dîsa Tirkiye jî heye wek aktor û rejim jî aktorekî sereke li wê derê. Piştî ku perçebûn dest pê kir û xwestin îktidara Esada tera bikin li wê derê destpêkê da em bêjin hêzên İslamiyên hemî dinyayê hemen hemen li wir civiyan ku rejim tera bikin û sîstemek İslamî çê bikin. Lê destpêkê da Tirkiye taybet digot ji xwe 5-6 meha da wê bikeve em ê herin li nizam Şamê li mêja xwe bikin û îktidar jî wê bikeve zafeyî bikeve destê me. Wa bû ku niha li Sûriye kes nizam ez bi xwe nikarim navê van Orkut'a bêjim. Tev Erebî û Farsî û nizam çine û hene sed heb rêxistin. Tenê tiştê ku min lê kolîn kir du heb rêxistinê sereke li wê derê hene. Ew jî HTŞ ye Tehrîr Şam e û ya duyem jî ew ke navê wê çi ye Feyleka Sêyem e. Ev her du wek berê herî mezinin di nav van da jî çend heb rêxistin û örgüt hene. Di nav van da bi xweş şerek heye. Lêberî şerê navbera van Tirkiye çawa werê dagir kir û çima hêdî berda divê meriv biçek basa wî bike ku di van dawiya da hûn jî dizanin teqrîben mehek du mehe ku zav ne eşkere be jî lê mîta Tirka û mixaberata Sûrî bi hevra têkiliyê wan hene. Em tam nizanin ku çi biryar dane lê diyar e ku navbera wan da tiştekî li hevkirî heye hêdî berî du hefta tu civiyan. Tabii meriv dikare ji derve ve şîrove ku ev her du bi tenê dikarin ser mesela Kurda werin bav. Ê Kurda jî bê Siûdiya wanî herî mezin
mesela PKK, PYD û rêxistinê din ayî ku di dervayê wan dane xwe bi rêxistin dikin. Problemê mezin nav wan de heye. Wek gava din me basa Başûrê Kurdistanê jî kir. Eger li Rojavayê Kurdistanê yekgirtiya Kurda bi awaya eskerî, eborî, civakî hebiya, wê ji aliyê Kurda ve bi rastî jî wê tiştên baş hatine mevcûd e. Mixabin dûr de problem heye. Problema sereke jî PKK, PYD'ye divê rojek zûtirîn ev li xwe vegerin û di nav Kurda da kêmanî berekî Kurdistanî ava bikin û talebê wan eşkere bin. Hem dünya bizanbe hem jî rejima Esad bizanbe Kurd dava çi dikin. Ev jî kêmanî divê ji talebên federalî bin. Em carek din eger bizivirin Efrînê Tirkiye wate îşgal kir û vir da hêdî hêdî dizanibû ku wê dewletên dinyayê nehelin ew li wir mayînden bimîne. Çawa kir hêdî hêdî wan örgütên wê derê dînî İslamî bi xwe vegirê da niha zafê wan ê bi wan ve negirê dayê bin. Ê bi hevra şer jî dikin dayê Tirkiye têkiliya wan ber û aliya vajiyane. Ji ber ku dixwazin li wê derê Türk dixwazin li wê derê ku dewleta Kurdistan ava nebe. Yani Kurdistanî nebin desthilatdar. Ê wan armanca wan tev ev e. Amerika û Rusya jî bi rastî hesabê wan ser rojhilata navîn heye û ser em bêjin mesela rojhilatê Behra Spî heye û mesela neft û gazê heye. Ji bo wî belê ez ê bizivirim. Ji bo wî yanî ne diyar destekî berîka kî daye kî destek dike. Ê me tiştê diyar ew e ku PKK, PYD ji Kurda pêva li wê derê jî kêrî her kesî tê. Car car dibe aliyê Rûsa, car car dibe ji Amerîkaya destek digire, carna meaşê xwe ji rejima Sûrî distîne. Tabî vana hendîqapin ji bo doza pêşeroja doza Kurdistana Rojava. Em bawer dikin wê yani eger ji min pirsî pêşeroja Efrînê jî diyar nîne. Yani pêşerojayê diyar nîne wê çawa were çareserkirin bi destekî keve. Kek xasim tedî pêşiyê me digotin ew ê çi feyda wî ji pezê reş raheve. Ana vê gavê di paşiya van bûyeran da ew ê zeytûnê Efrînê azad bibin ana. Ez dibêjim paşiya paşî wê ev her mal ê kî be wê bigîje xweyê xwe ew der Kurdistanê meheqeq wê Kurdistan li wê derê bi awakî bibe desthilatdar lê erka mezin û wezîfa mezin ser pişta Kurdaya ku Kurd yekîtiya xwe çêkin û li welatê xwe xweyî derkevin û ji bo desthilatdariya ke herî piçûk be jî bi hev rabin. Ez bawer dikim berjewendiyê wan û Amerîkayan wê dûr da bigîje hev û piştgiriya Başûrê Kurdistanê jî ku yekîtî çêve wê encamên baş bi dest bixin. Baş e kek Kasim tu war dibêjî hêviyên xweş in lê bi rastî van roja li Rojava koçbûnekî jî dest pê kiriye ku gelek kes bi taybetî jî Kurd koç dikin ji Rojava tê behs kirin ku nüfusa Efrînê ya Kurdan gihaşe sedî deh tiştê war behs dikin bi rastî. Statîstîkên serbixwe destê me de tinin lê gotinên ku tên gotin ev in gelek kes koçî dikin ji wan dera. Baş e em jara Efrînê li vir bihêlin em çi gelek me xemgîn dike van tişta lê bi vê jî jiyan berdewam dike bi rastî her çi xwe span tişta bi wan bûyeran dibin li Îranê rojhilat Rojava di jiyanê de tiştê xweş jî dibin. Di medya sosyal de gelek fenomenên Kurda hene fîgürên xwe bevkên xwe di medya sosyal de gelek tên naskirin. Feydeyeke medya sosyal jî ev e. Bi rastî dawetên Kurda bi taybetî jî aliya Botan û Çolemergê, Şirnexê, Şemdînlî wan dera di medya sosyal de gelek tên temaşekirin û ew kesên ku dawetê xweş dikin pir tên naskirin û ji hereketên wan fîgürên wanê dansa gelek hez dikin. Îja ji vana du kes jî yek jê dibêjin Sofî Umer ê din jî nezîrê Şirnexî ku
فیگری خوی دانسه ده وقت مایکل جکسون جدیکه وقت مایکل جکسون شرناقی جیته ناس کرن به فیگری خود خوازی هم بره فیگری هم بکن tabii via bala per kesi dikşine önermend navdar ku 305 milyon şopineri vi heye Justin Bieber vana her diya par vekriye de TikTok'a xodaya de Instagram'a xodaya eji zede van tişta takip nakim birasti li bursaya vi vana ten naskirin em bernama xwe wî bixedînin ka em binêrin vana kîne Justin Bieber kîjan dansê wan par vekirine. Evya Nezîrê Şirnexî ye dema dansa govenda Kurdî dike wek Michael Jackson hereket dike. Ev jî Sophie Ömer e. Rastî vîdyoya me bi deng bû. Nizanim çima ana bê deng e lê wer hat xeytkirin belkî şaşîtîkî bû. Gavkadinê interneta min xut bû. Vana ev Justin Bieber gelek meşhur e. Eslê xwe ji Kanadayê ye. Ama meriv em çawa ku naşopînin wek Michael Jackson wer navdar e. Hûn ê tişkî bêjin? Ez dixwazim tiştekî bêjim kek mêdî. Erê. Ev tiştê ewaya ne tesadüfî ne. Min çend roberê desê roberê di rûpela nû da min nivîsekê xwend. Nivîs li ser dîtinên Doktor Elî Şeriatî ew sosyologê bi navû Deng ku di asta navnetewî de ji tê naskirin yekî Îranî ew dîtinê wî li ser Kurda koçiye li ser şaristaniyê yanî medeniyeta Yunan ew dibêje ku yanî ti tiştek tesadüf nîne dibêje ku Kurd kingê ku ji nav her du ji Mezopotamyayê hinek Kurd koçberî Yunanistanê bûn şaristaniya Mezopotamyayê bi xurabirin wir şaristaniya Yunanistan çêbû şaristaniya Yunanistan a Avrupayê çêkir a Avrupa jî îro şaristaniya Amerîka derketiye medeniyeta Amerîka di temamê dinyayê de derketiye herî pêş rastî hunera Kurda jî çanda Kurda jî û şaristaniya wan jî pir ji ber ku milletekî kevnare ye pir bihêz e lê belê mala bêdewlet bûyînê xerab be ew malê li me xera kiriye wallahî ku em xwedî dewlet bûna kî zane wê ji nava me çi derketina û çi derneketina ez dikarim ya bêjim spas. Kek Kasım destpêkê me behsa konferansa Pakê kir ew kir xuşka Selman elgelte ye ka em binêrin çi gotiye servî cumlekî destûr heye jî bêjim. Kapsa çûyê çi gotiye ez bixwînim? Gotiye Bakurê Kurdistanê di her partî divê غيني باقي رخنا لباقي كرن بحقية باق روجا كوهاتي دامزرادن حتى يروج جرانيا خدا يكتيا بارتين كردستاني لما خابن كذا كو باقي ين بهمبا دوی وارد برسوا كذا خو نگرت خوزي جاري كذا باقي بارتين دن جيب دانا باق كردستاني هر اندامي کی باقي فداکارن كردستاني نه دوی هر کردکی جی لباکوری کسان پشکریا باقی بکن. Kek Kasım? Yani tabii roja damezrandine haya iro aji berpersiyarekim peşi meraxnel xwegir bi vê manê mi go yani em wextê derketin me barekî giran girt ser pişta xwe em Partiya Azadiya Kurdistanê ne diviya bû me
کوردستان آزاد نکردبووە ژی مەڕێکی بەکردبووە کۆ ڕیا ئازادیا کوردستانی ئیرۆ ئەم بێژن خەتا کوردستانی مەخابن لەوازە ئەم ژی پەرچەکی ژێ خەتا کوردستانینە دەمەکی بەرپرسیاریا مەژی هەیە کۆمەوێ خەتێ خورت نەکردە بۆێ مانێ من رەخنە لەخۆ و پاکێ کرد ئەگەر مرۆڤ رەخنە لەخوا نەکە کێمایی خۆ نەبینە بێ مانێ یان نەخوا براستی پاک پارتیا فەدەکارێن کوردستانê پاک بناوê xwe pir xweş e deng dide lê nikare hêz bibe wek te dibêjî yanî gere mer rexwe keçma nikare hêzek xortan û hêzekî jinan derxeş xwe henîfî behs kiribû ev pirsgirêkekî mezin bû belê dikarim vî bêjim divê konferansê de ev gelek hate şîrovekirin ez bawer dikim divê manê da jî pak ji xwe re wê rêkî veke ji wê temaşevanê me jî û wê piştgirê me jî bibînin em ê hêdî hêdî kolana dabin ez dikarim wî bêjim Ya Allah ya Xwedê şîrove hene lê gişwek ew kim tiştek dijî hebû rastî kek nedî tiştekî dijî hebû Seyda Alpşen dibêje li ser wê bardaxa kotipê çaya av dixwî çay dixwî divê li serî çarpel medya dinivîsîne anna kaj hêşan deyê kek Seyda mêdî nademe em jî gere jê bistînin û em jî reklama ême tiştek nanivîsîne wele Wala em ê sîpariş bidin li vir hene li cem me hene bijbîr kir ku ez bişînim ji we re Diyarbekir jî em karin çap bikin bişînin ji we re Seydakekî hat vir min awî amade kiriye li cem min e ez ê bidim wî Seyda ji xwe were cem me êvî dikim Seyda serê salê were cem me baş e gotinên we dawî hene yani gotinê me evin ku me basa çar perçê Kurdistanê jî kir mixabin kêmayî hene û kêmayî ji Kurda û Kurdistaniya ye li hev xwedî derên bi hîsên netewî tevbigerin û encamên baş bistînin em bawerin jî wê bistîne eger tifak û yekîtiya Kurd û Kurdistaniya hebe roj roja Kurdistanê ye sed sala bîst û yekî wê gelek tiştê baş xwarabîne tenê wezîfa mezin ser Kurd û Kurdistaniya ye û ser siyasetmedar û piştgirên Kurda ye ku xwedî li doza xwe derkevin û êvarbaşî ji temaşevanan re dixwazim kek henîfî ez bihêviya ku Kurd li xwe min kûr bên îşê me pir zor e karê me Kurda pir heye û her tişt distiyê me da ye yanî ewilê divê ku em bixebitin ku em bixebitin em ê her bi ser kevin ez di wê baweriyê da me ez ji bo ku te me kir mêvan mala te ava ez bi dîtina kek Qasim jî kêfxweş bûm û ji hevalên re jîra jî spasiyê xwe dişînim her wiha em jî spas dikin ji we re jî spas dikin û vê hefteyê jî bûn mêvanên ji xwe kek henîfî te hevkarê me yî kek Qasim jî piştgirê we me tu jî piştgirê me yî temaşevanekî me yî başî û tu jî ji kadroya me yî gelek spas temaşevanên hêja îro jê hatin dawiya bernama xwe heya heftiyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de hevkarek min ê din vê bernamê bimeşîne ka em binêrin hetiya pêşa me wê çi mijar derkevin pêş wê sernivîs çi bin êvar baş êvar baş